Ev yek ji kolanên taxê gelî ne li parêzgeha Duhokê. Wekû dîmenan de dibînin, min divê li ser evan dîmenan bi we behsî cadeya evê kolanê bikem. Ji ber ku ev coya ku li ser evê cadeyê de dihêt heta ku digehîte evê menhûlê, bêjîn hatinûçûna xelkê welatiyên evî taxî gelek zehmet kiriye. Yanî ev menhûla ku Serê menhûla ku hatiye rakirin jî tenê bo hindê ye ku ew ber maykên ku di evê cûyê de hene biçin yanî menhûl nehête girtin bo hindê ku bê nexweş lê peyda nebîtin. Bes yanî bi temamî cade ji nav çûye yanî piraniya ew welatiyên ku evê taxê evê kolanê ku ez geha xiftî gotiye me ku hatinûçûna me li evê kolanê ser evê cadeyê gelek zehmet e. Em daxwazê dikin ku bi wan bihête çareserkirin ji ber ku Cade bi temamî ji nav çûye. Dîmenan ji de diyar e yanî her torompêleka ku li ser evê cadeyê hatin û çûnê diket yan tayarê torompêlê di wan dipeqin yan jî torompêlê vêrê dête rawestandin neşê heta serî biçîtin. Ji ber hindê yanî her em cûye hem jî ew çalên ku li evê cadê de dirust bî bêjîn hatin û çûna welatiyên evî taxî gelek zehmet kiriye. Bo mawê çendîn salan e. Welatiyek evî taxî ez gel axiftim gote min ev em bo mawê 32 salan e ez vî taxî ez vê kolanê heta nûke bo me nehatiye. Duristkirin. Çendîn cara jî daxwaz kiriye ku ev cadeya bi wan bihête duristkirin nehatiye duristkirin. Ev menhûla ku hûn dibînin bi hineka nexweş li evê taxê belav kiriye, evê kolanê belav kiriye. Bi taybetî ji demê şevê yan jî di werzê havînê de xelkê evê kolanê gelek bêzar kiriye. Hem ew bermaykên ku hene li vê coyê de dimînin, ev coya ku di nîva cadeyê de derbas yanî tê texwereta ku digehîte evê menhûlê bi temamî yanî hatinûçûn, bo welatên evê kolanê zehmet kiriye. Ji bilî bêjin welatên evê kolanê, ew dikanên ku nêzîkî evê kolanê ne, dema ku barê wan dihêt yan jî kelûpelê wan dihêne dikanê, neşên evê cadeyê de, yanî neşên barê xwe yan torompêla wan bihê li vêrê rawestîtin, yanî ji dûr ve radiwestînin bi hindê ku heta bişên ku kelûpelên xwe yên dikanê veguhêzin. Ji ber hindê, yanî çendîn cara jî ewan daxwaz kiriye ku ev kolane, cadeya vê kolanê bihête duristkirin, ji ber ku ji bilî ku Hatinûçûna wan zehmet bûye, bêhneka nexweş jî li evê kolanê belav bûye, daxwazê dikin ku ev cadeye bi wan bihête duristkirin.